Ya min de Cemal Sadûn hunermendekî mezin bû, gelek bû ji miletê Dêrikê re û gelek ji miletê Dêrikê re kir. Bîranîna wî ne îro tenê, heta heta em ê bêne bîra xwe Cemal Sadûn. Rastî Cemal Se'dûn hunermendekî gelkî hêja ye weke gotî dîro dîrokek ji dîrokê Dêrikê ye û remzek ji rumûzê wê ye yanî em çiqasî em behsê bikin weke gotî em hê kêmasiyê di dinê de û em weke gotî caran bi erebî dibêjin yecûzul lîsanu an wesfihî û rehma Xwedê lê bê înşallah weke gotî ev hunermendê me yê mayî jî ser rêya wî bimeşin. Fennanekî gelekî mezin bû, navdar bû û gelekî tiştî stranên kurdî gotin, gelekî muteleq bî bi Dêrikê ve. Digot her rojekî werê ez werim Dêrikê mînim ku ez sax bim yan ez mirî bim. Bes gelekî ji miletê kurd re kir û gelekî îşkence xwar ser kurdiyatiyê. Cemal yeke lazim e em gelekî ewilî jî me îhtîmam dabayê de û niha jî em gelekî nêv xwe de navdar bikin. Ji ber ku gelek tişt kirine. Cemal Sadûn, Xwedê Teala wî efû kê, rehma Xwedê lê bê, însanekî qewmî bû, ji miletê Dêrikê le gelek bû, em hemû gelekî pê esirîn, Xwedê Teala wî efû kê, însanekî Xwedê Teala wî efû kê, însanekî qewmî bû, însanekî zane bû û gelekî ji vî miletê Kurd re kir. Ku alem pê zanibê gelek bû ji miletê Dêrikê re, yanî însanekî weke Cemal Sedûn lazim e ti kes ji bîr neke, xaseten miletê me yê Dêrikê. Yanî em ji bîr nakin di dinyayê de, di heyatê de jî em ji bîr nakin. Destpêkê de rehma Xwedê lê bê Xwedê Teala wî efû ke. Xwedê Cemal Sedûn yanî yani em çiqa bêjin bara wî de hindik e. Qîmetî cem miletê Dêrikê xasan ev miletê kevin yê Dêrika kevin gelek Hez Cemal dikirin û ez weke wêneger wextê ez pê re çûm daweta wa jî yanî erê hevaltiya min ya mesela têkil mala wî nebî min bes daweta wa de me hevdû dît şahiya de me hevdû dît min di sê klîbî sewirandin Cemal Sedûn insanek gelek ji miletê Dêrkê re kir û xastan ji qewmiyeta xwe re jî kir û dîsa ehlê Dêrkê jî wextê emrê Xwedê kirî ehlê Dêrkê jî bi wacibê xwe rabîn û yanî ew te'ba wî ji bîr nekirin û gelek heta em sax in em Cemal Sedûn ji bîr nakin û înşallah em ji bîr nakin. Ez weke xortekî Dêrikê daxwazeka min heye. Ez dixwazim weke paykerekî jê re çêkin Dêrika Hemko de ji ber bimînê weke zikrakî heta heta heta. Rastî hunermendekê mezin û hêja wek hunermend Cemal Sadûn geleke milet her sal bîranîna wî derkevin. Ji ber li eno ewî gelekî ji miletî re kiriye û gelekî xwe pî êşandiye û gelekî ji ber qewmiyeta xwe eziyet dîtiye û înşallah wê dilê me de bê her gav ew namirê. Bi rastî Cemal Sadûn bi xwe Sewrek bû ji miletê Kurd re. Em gelekî jî li ber ketin û Xwedê Teala wî bê rehmetê. Cemal Sedûn însanekî gelekî hêja bû û gelekî ji miletê xwe re dikir. Rastî em çiqasê bêjin heqê fenan Cemal Sedûn de yanî em çiqasê biabrînin jî kêm e yanî hunermend bekî taze bî gelekî yanî şe'biya wî hebî nav milet de. Yanî gelek cara ev fenanê he, ev hunermendê he ber miletê xwe de hatiye girtin jî, yanî ji ber qewmitiya xwe de. Ê vîca gelek alemê hejî dikir. Dengê wî gelekî gelekî xweş bû.